Helkefta Roja Cîhanî ya Penaberan, Bordê Karûbarên Mirovayetî bi hev re digel Komîsyona Bilind ya Neteweyên Yekgirtî bo Karûbarên Penaberan Parêzgeha Duhokê ev roje sax kin. Amadebûna layenên hikûmî û rêkxirawên nîvdewletî yên taybetmend û jimareka penaberan, di rêwresmekî de rewşa jiyana penaberan li Herêma Kurdistanê û bi taybetî li Parêzgeha Duhokê hate behskirin. Kargeriya Parêzgeha Duhokê û Hikûmeta Kurdistan Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi hemî şiyan ve dê piştevaniya li daxwazê penabera ket jî û nûke jî çendîn proje yê têne encamdan li kempa Domîs êk û Domîs du her wisa jî li Gewîlan jî projeyê têne encamdan û berdewam jî ev proje dê êne encamdan. Vêrê em ji dil bi navê Kargeriya Parêzgeha Duhokê û her wisa Bordê Karûbarê Mirovayetiyê û hemî dam û dezgehê Parêzgeha Duhokê supasiyeka bê payan dikeyn bo rêkxirawa UNHCR bo piştevaniya wan berdewam li gel me de her ji destpêka hatina qeyra penabera li Sûriyê ta nûke û em daxwaz dikeyn berdewam bi ser vê piştevaniyê. Ji encamê nedadperweriyê û tundûtîjiyê û nebûna aramiyê û hebûna şer û pevçûna xelk penaber û aware dibin û penayê dibene cihên aram. Piştî peydabûna qeyrana siyasî li Sûriyê jî xelkekê zûr û bi taybet Kurdên Rojava penaber bûyne û qesta Herêma Kurdistanê kirîne û jimareka zûr ku nêzîkî 70,000 kesan e li çar kempên parêzgeha Duhokê akincî bûyne. Alîkarîkirina penabera û avakirina jiyana wan pêdivî bi me hemiya heye. Ku em pêk ve kar bikeyn da bişên wan bigehînîne wan pêdiviyên ku me hemiya heyî, wekî xwandinê û cihê jiyanê û karî û bibine pişkek ji her civakekî. Erkê serşanê her welatekî û civakekî ye ku zêdetir piştevaniyeka berdewam û plandarêjtî dabîn bikin bo harîkirina xêzanên derbederkirî. Nêzîkî 6000 xêzanên penaber ji derê vê kempan di jiyaneka bi zehmet de dijîn û di niha de ew jî dixwazin vegeriyene nav kempan. Penaberek jî dixwazît pitir delîvên xwandinê û karî bo wan bêne dabînkirin. Dîme nêzîkê 6000 aîla ji dervey kempa de hêt heyîn û piştî ew qeyrana darayî ya tu ji wê Herêma Kurdistanê berî nikevan gelek ji van penabera yanî şol dikirin 40 wekî dibêjin li xwaringeha 40 kafterya li her cihekî hebitin û weynî dibêjin wez'ê wan ê darayî baş bû ev e sebeb e ku yanî xwe jiyana xwe ya bigirin û jiyana xwe bi rê ve bibin. Nuke ev piştî vê qeyranê gelek ji wan e ev şola û ev şola nemayîne ev derfete nemayîne bi cayê daxwazê dike mesela bi zivirina kempa da. Em dixwazin hê her bêhtir alîkariyê bo me bikin ji aliyê ji aliyê xwendinê ve bê ji aliyê paqijiyê ve bê mesen ka alî fursa emel alîkariya mesen şeware bêhtir alîkariya însanî pişkî îaqat nexweşîn bar hen bêhtir alîkariya we bikin. Sereray bi domayîhatina şerê dijî DAIŞ li ji egerê hawkêşiyên siyasî yên herêmî û nîvdewletî, ta niha rewşa Sûriyê aram nebûye û penaberan jî hîç hêviyek nîne ku vegeriyêne welatê xwe. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.